We xwest xaniyek an otomobîlek bikirin an jî kirê bikin. Beriya firotanê an jî kirêkirinê we qapore da. Lê eger ev danûstendin paşî pêk neyê wê çi bibe qaporeyê ku we daye? Ger hûn bi rêya bankê pere bişînin divê hûn di cihê dekontê de qapore an pereyê girêdanê binivîsin. Ger hûn qapora an pereyê girêdanê binivîsin, hûn dikarin pereyê xwe paşde bistênin, ger ku firotan paşî çênebe. Lê belê hûn di peyman an dekontê de qapora nenivîsin û şûnda wî de pereyê jêvegerînê binivîsin, di vê rewşê de hûn dev ji danûstandinê berdin, pereyê ku we daye wê bişewite. Ger firoşkar dev ji danûstandinê berde û wî tiştê nefiroşe we, divê ew du qatê pereyê ku we daye bide we. Gelo dema ku hûn xaniyek an otomobîlek dikirin an kirê dikin, hûn li ser dekont an peyman tiştek dinivîsin? Di şîroveyan de binivîsin û vîdeoyê ji hevalên xwe re bişeyînin ku perê wan neşewite.